Silav roj baş hevanno. Dîsa li derva me hewa xweş e. Hinek giran baran lê kiriye, baranê lê kiriye. Ama hewa xweş e. Ez bêjim deng jî baş e. Her tişt cî xwe de ye. Ez hêvî dikim rewşewe çawa ye. Rewşewe jî baş e. Hevanno, İsrail dîsa lê dide, li Kudirê de, li Şamê dide, lêbelê armanca İsrailê dewleta Tirkiye. Bi tu awayî İsrail destur nade ku dewleta Tirkiye hêzên xwe li Sûriye bicih bike, istixbarata xwe li Sûriye bicih bike, hemî deverên ku İsrail lê dide zanibin ku ne tenê hêzên Şamê li wê derê ne, hêzên dewleta Tirk li wê derê ne. İstixbarata dewleta Tirkiye li wê derê ye. Dixwazin baregehên nû ava bikin, dixwazin ji xwe re cîh û mekan ava bikin ji bo pêşa rojê. Dixwazin Colanî, hikûmeta Colanî, rêveberiya îro ya Sûriye bixin bin kontrola xwe lê İsrail destur nade. Çi qas baregehên eskerî hene. Navendên istixbaratê hene ji xwe re kiriye hedef, hûn bizanibin ku wê derê de hedef dewleta Tirkiye ye. Yani ez di wê qenaatê de me, em dikarin vana îspat jî bikin. Niha li rojata navîn hevanno. Nîgî welkevrekî keve bizanibin ji dewleta Tirkiye ye. Li rojata navîn ji bilî dewleta Tirkiye tu dijminekî Kurdan tune ye. Milletê Ereb jî, welatê Ereb jî ne dijminê Kurdan e. Bawer bikin dewleta İranê jî ne dijminê Kurdan e. Em pir cara rastê daxuyaniyan hatine, rastê beyanatên serokvezîran hatine, hatta gotinê Saddam Hüseyin jî heye. Dibêje em dixwazin alîkarî bidin Kurdan, em dixwazin siyaseta Kurdan rewa bikin, mafên federasyonê dibe, mafên netewî dibe, çi îcab bike em dixwazin bidin wan. Lê dewleta Tirkiye roja din telefonê me dike, me aciz dike, gef li me dixwe û destur nade, nahêle. Dibêje her mafê ku hûn ê bidin, wê rê li ber meselê me navxweyî ve bike li nava Tirkiye. Binêrin, ne tenê li İranê, Iraqê, Sûriye, her wiha li Rûsyayê jî. Çend cara min vê derê ji we re bas kir. Dewleta Tirkiye ta di dema Lenin de, piştî Lenin di dema Stalin de müdaxale yeketiya Sovyetan kiriye ji bo Kurdistana Sûrneyê nas kirin. Ji bo ku perwerdeya Kurdî ji wê derê rabe, betal bibe, rojnameyên Kurdî dernekevin. Zext li wan kiriye. û ne tenê Rusya jî, dewleta Misrê jî. Binêrin, dewleta Misrê jî. Wextê ku radyoyekî vedibe li Misrê, li Qahîreyê, konsolosê dewleta Tirkiye diçe müdaxale dike. Li Lübnanê jî. Ew Lübnanê bû bawer dikim me bas kiribûne, na Misir bû. Li wê derê radyoyekî ava dibe, dewleta Tirkiye konsolosê xwe dişîne, dibêje Kurdî, Kurd tune ne û îjab nake hûn rê bidin radyoyê, tiştekî wisa heye tam sedî sed nabîre min derekî godar kiribû û rayedarên Misrî jî dibêjin baş e madem Kurd tune ye, hûn çima acizin. Yani wextê madem li Tirkiye Kurd tune ne, hûn çima acizin. Mesele ew e. Çend nûçeyên ku muamede kirine ji we re pêşkêş bikim hevanno, ez dikarim cardin we dawet bikim ji bo abonetiyê, ji bo endametiyê ji kerema xwe re. Mühîm e ji bo me. Gelek dost û hevalê me hene, gilî û gazin can dikin, dibe kanalekê netewî tune ye. Dibêjin êdî dewra televîzyona rabiye, pêdiviya me bi kanalên medya civakî heye ku li ser xeta netewî weşanê bikin. Vaye em namzetin, em dixwazin pêş bixin. Em jî girêdayî we ne, girêdayî milletê xwe ne. Eger hûn bibin abone, bibin endam, em hinekî pêş bixin, bi dost û hevalê xwe re em dikarin bixebitin. Vê meselê hinekî mezin bikin. Temamî girêdayî we ye hevanno. Hûn nebin, va îşa nabe. Heyeta İmraliye ya Dem Partiye diçe İmraliye, niha di rê de ye, ez bawer dikim gihîştiye İmraliye, ber bi êvarê wê peyamekî were ji Rêzdar Abdullah Öcalan, hem di derbarê Komîsyona Parlamentoyê de û hem jî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de. Bawer dikim peyamên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de wê zû bi zû neyne eşkere kirin, pêşî ew biçe cem rayedarên Rojavayê Kurdistanê bi were nîqaş kirin, paşê em ê hêdî bibihîsin. Weke
civîna ku li Omanê pêk hat di navbera heyeta Amerîka û Rojavayê Kurdistanê de. Hûn bibînin ji daxuyaniyan diyar dibe tenê dibêjin me behsa entegrasyonê kiriye. Dev ji entegrasyonê dî berdin. Me behsa entegrasyonê kiriye. Hêziyên Qesedê çawa dikarin daxilê nava artêşa Sûriye bibin, HTŞ bibin û ewlekarî, tedbîr em zanin mesele ne ye. Mesele kurtir e, girantir e hevanna. Lê eşkere nakin vêgavê, baştir e jî eşkere nekin. Hem tiştên mühim hebin, divê merû ji raya giştî re eşkere neke, dost hene, dijmin hene, îjab nake merû her tiştî eşkere bike ji raya giştî re. Ême rojnameger wextê em tiştekî pê hesin em navbenkarin di navbera siyasetmedar û milletê xwe de tiştekî em pê bihesin, em bizanin bi zirar nade siyaseta me em eşkere dikin her tiştî. Ji ber ku dijmin jî godar dike, lê siyasetmedar ne mecbûrin her roj, her hefte tişta eşkere bikin. Heyeta İmralî ji bo hevdîtina li gel birêz Abdullah Öcalan ber bi grava İmraliyê re birê ket, hevdîtina ku îro pêk were wê piştî avabûna komîsyonê bibe hevdîtina destpêkê. Lewma çav li rêye ku Öcalan têkildarê karên komîsyonê hin peyaman bide, her wiha di derbarê meseleyên li Sûriyê jî hin peyaman bide. Hevanno, komeleya lêkolînê ya ziman û çanda Mezopotamyayê Medder ku li Amedê qursên perwerdeyiya zimanê Kurdî dide wê qeydên dema nû di 5 îlonê de bide destpêkirin, di 15 îlonê de jî bi dawî bibin ev qeyd. Komelê hejmara pol yani sinifên kurmancî û kirmanckê yên zazakî yên qursên havînê derxistine heftan. Yani heft sinifê me hene. Eybe şermekî mezin e li deverekî weke Amedê tenê heft sinifên Kurdî hene. Hevserokê Medderê Remzî Azîzoğlu diyar kir ku wekê komele ji bo pêşvebirina ziman niha ew dixebitin. Dina axaftina wî heye wisa dibêje polên me yên ku di sê astan de didomin her yek sê mehan didome. Kesên ku van astan xilas bikin beşdarî polên mamostetiyê dibin. Piştî xilaskirina vê astê jî dibin mamoste û di qursên me de ders didin. Yani sê mehan eger hûn biçin qursên kurmancî hûn dikarin her wiha mamostetî jî bikin piştî sê mehan. Yê min jî wisa bû. Yê min jî ez sê meha tevlî qursê Kurdî bûm di sala nod û çaran da û paşê jî me li vê derê ji xwe re mektebekî kurmancî vekiribû, me dest pê kir me dersên kurmancî da. Sê meh ji bo hînbûna rêzmanê Kurdî bes e. Yani piştî xilaskirina vê astî jî ew dibin mamoste di qursên me de dikarin dersan bidin. Em dersên zaravayê kurmancî û kirmanckî hem berêya online hem jî rûbirû didin. Piştî hefteyekî din jî em ê bawernameyên kesên qurs xilaskirine bidin. Ev jî tiştekî xêrê ye. Frank fundir mala te ava herê bî. Û hevalên din jî ê ku bûne abûne, ê ku bûne endam her hebin. Hin hevalê me hene dibêjin em nizanin bibin endam hevanno di rûpela pêşin de fotoğrafê min heye li kelekê linkek heye wextê hûn pê linkê dikin direkt endametî vedibe li wê derê de hûn dikarin li gor dilê xwe tiştekî hilbijêrin. Ez hema bidomînim rayedarekî hikûmeta Kanadayê diyar kir ku ji bo Şam ji aliyê Ottawayê ve were naskirin cezayên li ser wê hatine danîn ji bo rabin divê rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê de facto nas bike. Kanada xwedî helbestekî pir heqeten hêja ye. Bifikirin ku bang li Şamê dike dibêje heta ku tu pergala Rojavayê Kurdistanê nas nekî em jî te nas nakin. Cezayên li ser te em ê ranekin. Pir hêja ye. Muhittin Şeker mala te ava. Ji Tirkiye şandiye her hevin. Baş e. Rayedarekî hikûmeta Kanadayê diyar kir ku ji bo Şam ji aliyê Kanadayê ve were nas kirin û cezayên li ser wê rabin divê rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê nas bike.
Alîkarê Serokê Parlamentoya Kanadayê Tom Kimmich got eger ew li bendêne welatên wekê Kanadayê hikûmeta nû ya Sûriyê nas bikin bi dawîkirina cezayan dixwazin divê ew dewleteke bêalî bin berfireh bin û Kurdên li Rojavayê Kurdistanê jî wekî desthilatê de facto ya li ser erdê nas bikin. Her du alî hên jî li ser şîrovekirina têgeha entegrasyonê li hev nakin. Qesedê dixwaze wekî blokeke yekgirtî tevlî hêzên Sûriyê bibe. Lê Şam dixwaze endamên Qesedê yek bi yek wenda bibin di nava artêşa Sûriyê dewleta Tirkiye jî vê tiştê dixwaze. Dewleta Tirkiye tiştê dixwaze tunebûna Qesedê ye. Kimmich li ser pirsa helbesta we wê çi be eger Kurd ji Şamê xweseriyê bixwazin? Bersiva wî ev e, di dawiyê de Sûriye wê biryarê li ser vê yekê bide. Nîqaşa di nava civaka sivîl ya Sûriyeyê wê li ser wê be ka wê xweserî di kîjan Asyê de be, bi çi awayî be, pirsa bingehîn ew e gelo ew dikarin bi hev re bijîn ya nikarin. Yani mantıqa HTŞ û ya Qesedê gelo dikarin bi hev re bijîn. Kurdên li Herêma Kurdistanê bi Bexdayê re mesela îspat kirin ku ev yek mümkün e. Ez bawerim ku Kurdên li Rojavayê Kurdistanê jî dikarin di nava xwe de rêyekî hilbijêrin ji bo siber rojê. Alîkarê Serokê Parlamentoya Kanadayê Tom Kimmich diyar kir ku divê hemû aliyên li Sûriyê li hev kom bibin destûreke nû ya bingehîn amade bikin. Nûnertiya PKK'yên cuda yên etnîkî yên olîh yên li welêt divê destûra bingehîn de hebin. Wekî din dibêje eşkereye divê hemû alî hewl bidin li ser çareseriyekê gotûbêjan bikin, li ser çareseriyekî mayînde ku her kesî memnûn bike. Di berjewendiyê her kesî de ye ku bigihêjin li hevkirineke ku rê bide çareseriyeke sivîl ya bêalî ji wir ew dikarin destûreke nû guftûgo bikin û derxînin. Gotinekî wî din jî heye ji we re bêjim hemû cudahiyên dibe hemû cudahiyên li Sûriyê dibe di destûra bingehîn de cih bigire, di parlamentoyê de cih bigire. Divê ew avahiyên kevin navê dewletê dibe neparêzin. Yani eger pergala îro ya Sûriye weke ya berê be dibe îmkana ku em piştgirî bidinê tune ye. Cezayê ku me daye ser Sûriyê dibe em ranakin. Sûriye wê rû bi rûyê metirsiyê dubarekirina şaştiyên berê were eger mîna berê bidomîne. Yani hûn rewşa berê ji xwe ew e. Hevano niha dewleta Tirkiye dewletekî bêetîk e. Ji exlaqê mirovahiyê para xwe negirtiye. Binêrin niha qaşû pêvajoyekî heye. Di vê pêvajoyê de em hatine heta derekî aliyê Kurdan. Lê aliyê dewleta Tirkiye hê nehatiye tu deverekî. Di ser de jî radibin gef û tehdîtan dixwin li Rojavayê Kurdistanê. Ez naxwazim bibim tercümanê wan, lê Tayyip Erdoğan rojnamevanekî nêzîkê xwe wezîfedar dike, bi qelama vî rojnamevanê xwe Selviye navê wî Rojavayê Kurdistanê tehdît dike. Bi xwe jî dibêje. Mesela dibê wextê ku şûr were kişandin dibê cih ji gotinê re namîne û kî bi kî êdî. Ev Abdulkadir Selvi jî tiştekî daha zêdetir dibêje, tiştekî ji terbiye dûr dibêje. Dewleta Tirkiye eger bibîne ku Qesedê çekan bernade, tevlî HTŞ nabe, dibe wê demê operasyoneke eskerî ya berfireh were amade kirin, dibe em ê ji Kobanê ve bikevîne, em ê temamê Rojavayê Kurdistanê dagir bikin û em ê Helebê jî bigirin û em ê biçin heta Swêdayê, li Swêdayê jî xin û em ê biçin heta İsraîlê. Yani xwe heqeten pir cuda dibînin di vê dunyayê de. Wisa werimîne. Ama ew jî dizanin ku qet nikarin ti tiştekî belav bikin. Yani tiştek ku vê derê dixwazim ji we re bibêjim, normal ev gotinên Abdulkadir Selvi ku li ser navê Tayyip Erdoğan de axife, sedemê têkbirina vê pêvajoyê ye. Yani şerm tune ye, etik tune ye, exlaq tune ye. Mesela tu bi raqibê xwe ser masî re çawa dikarî bi vî şeklî biaxivî? Çawa tu dikarî bêjî eger tu wisanekî ez ê bikevim, ez ê her tiştî ser û bin bikim.
Yani qet hûn nabînin ya raqîbê te her tiştî kir, her tişt kir. Heta çek jî danî, merasim jî pêk anî. Daxuyaniyê wan êdî çi bibêjin? Mesela aliyê Kurda êdî çi bibêjin? Dibêjin em ê çekan berdin, em ê ji vir şûna tekoşînekî sedî sed demokratîk bimeşînin, em ê sîlehan êdî nas nekin. Îwakî din çi bibêjin? Ha, bila Kurdê Sûriyê jî berdin, Kurdên Afrikayê jî berdin, her derê bila berdin. Bila bê parastin bimînin, bila xwe tamamen teslîmê dewleta Tirkiye bikin. Garantiya Kurdan li Sûriye dewleta Tirkiye dibêje Tayyip Erdogan. Abdülkadir Selvi jî bi vî şeklî. Yani ew berdevkî hevin, yani berdevkî wî ye. Ji bo me şexis ne mühim e. Ji bo me Tayyip Erdogan jî ne mühim e, Abdülkadir Selvi jî ne mühim e. Ya mühim mantıqa dewleta Tirkiye. Ya mühim raqîbê li hember Kurda. Dewleta Tirkiye jî cehnema wan kiriye, ne derdê me ye. Dixwazin li gorî demokrasiyê bijîn, dixwazin li gorî şeriatê bijîn. İnsanekî berredayê mîna Tayyip Erdogan ji xwe re weke serokkomar hildibijêrin, ew problema wan e. Ew problema wan e. Her civak li gorî asteya xwe serokan hildibijêre. Yani tiştek ku ji me tê em bibêjin temam bila li we bimbarek be. Ew qas. Wekî din em nikarin tiştekî bêjin. Em nikarin müdaxele bikin. Em nikarin zorê li wan bikin, zora demokrasiyê li wan bikin. İllah bibin demokrat. İllah kesekî din hilbijê. Ne, me eleqedar nake. Ême derdê me heye. Em bi civaka xwe re eleqedar dibin. Pergalekî perwerdeyiyê didin dest pê kirin. Em rêz û hurmetekî bi cihê dikin di nava civaka xwe de. Em dizî û gendeliyê derdixin davêjin ji nava civaka xwe. Em ciwanê xwe perwerde dikin. Ji bo çete mete ji wan dernekeve. Mafya ji nava wan dernekeve. Ji bo ji dayîkê xwe re, bavê xwe re, ji her kesî re rêz û hurmet bigirin. Yani jiyanekî medenî em dixwazin ava bikin nava civaka xwe de. Derdê me ew e, ne civaka Tirkiyeyê. İja divê çarçovê de ji ber ku ew naxwazin yani. Mesela eger daxwaz ji wan were, eger daxwaz ji civaka Tirkiye were bibêje em dixwazin bu were bijîn, baş e, wê demê em dikarin daxwaza wan dayînin ser masê, bi miletê xwe bişêwirin, miletê me qebûl bike serçava. Miletê me qebûl neke em nikarin dîsa tiştekî bêjin, em nikarin tiştekî li miletê xwe ferz jî bikin. Ama em dizanin ku li rojata navîn dijminê bi tenê ê milletê Kurd dewleta Tirkiye. Mala te ava arîn arşîn. Elbet em ê werin rojava. Em ê werin rojava. Ezana nûçeyên deqeya dawî hene. Ya li rojava gelek dost û hevalê min hene. Hîn plan û projeyên nû hene. Em bi cîwanan re jî eleqedar dibin li wan de re. Ka em binêrin wê çawa dibe. Wê çawa bib. Hevan İsrailê li Şamê bingeheke parastina asîmanî bombebaran kir. Kanala Kan ya İsrailê diyar kir ku artêşa İsrailê li gundewarê Şamê li dijî baregeheke pergala parastina asmanî daxistineke hewayî pêkanî di encamê de heft endamên hêzê hikûmeta Şamê hatin kuştin, amûrên askerî hatin rûxandin. Kanala Kan ya İsrailê destnîşan kir. Artêşa İsrailê li dijî baregeheke pergala parastina esmanî ya li çiyayê Manî yê başûrê Rojavayê Şamê ku di serdema Beşar Esed de hêzên Îranê bikardanî, daxistina hewayî li wê derê pêkaniye, yani askerê xwe şandiye wê derê. Em dizanin anha derdora Şamê tijî askerên İsraîlî ne. Ev tedbîr ne tenê li hember hikûmeta demkî ya Şamê ye, ev tedbîr li hember dewleta Tirkiye ye. Li gorî çavkaniya ragihandinê hêzên hikûmeta Şamê amûrên çavderî guhdarîkirinê ciyê baregehê dîtine, di hewldana bêdenkirinê de İsraîl êrişekê hewayî pêkanî, heft endamên hêzên hikûmeta Şamê hatine kuştin. Mesele hat hemkirin hevanno, yani hêzên hikûmeta Şamê hin cihaz mîhazên çavderî û guhdarîkirinê li ciyê baregehê dîtine. İja wextê ku ew bê bandor kirine, İsraîl êriş pêkaniye. Yani xuya ye ku ev cihaz yê İsraîlê ne li her derê bi cihê kiriye. Balafirên şeriyên İsraîlê şeva borî jî çend deverên cuda ê Tugaya heftê û şeşan li her cele çiyayê Manî derdora Kiswa ê girêdayê Şamê bombebaran kir.
د انجام د نقطه عسکری هاتن روخاندن کشتی بریندار چیبون لگوری رادیویا ارتشا اسرائیل جی هزین تایبت پشتی بمب بارانه لنقطه که لشکری یا لگندوار شامی چلاکیه که اپراسیون هوایی پیکانه جهاز امور لوجستیکی روخاندن آنین خواره هنجوان وگو هستنجی رادیوی دستنشان کرد که چلاکی به 4 هلیکوپتران پیکاتیه به بشتاریا 30 اندامان پیکاتیه با اوه که هم وقت جی بمبین شوقی آویتنه هرمه چاودریا مافی مروانیا سوریه کو گریدای انگلتره دیار کرد که د کانون 2024 ده روژا که بشار اساد خاطیه تک برن حتی نها جارا اول اسرائیل سوریه اپراسیونه که بجاهی یا وسا خورد بکتینه سو راگاند که لجی اپراسیون لی هاتیه کرن چکن حزب الله هاتنه دیتن دناوا تسیسی آواهیان ده عایده تومنه لشکریه چلو چاران ده او çekin gridای حزب الله لوی دری هاتنه دیتن یعنی تسیسین آواهین عایده تومنه لشکریه چلو چاران یا شامه cihazên godarîkirinê jî dîtine yani hêzên Şamê mesele ew e. Ka wezîrê parastinê yê İsraîlê çê dibêje ew jî mühîm e binêrin. Wezîrê parastinê yê İsraîlê İsraîl Katz jî balkişand ser operasyona ku pêkanîn doh û îro li Sûriyê dibêje hêzên me ji bo parastina İsraîlê bi şev û bi roj li hemû enyan dixebitin. Li hemû cepheyan li ser karan li ser wezîfê dixebitin. Tiştekî din jî heye balafirên İsraîlê gelek paketên alîkarî avêtin ser herema Swêda ya Durziyan. Gelek heval di wê qenaetê de ne ku ne tenê alîkariya mirovî ye ev têde çek û silah jî hene. Heval nû ez vê ji were bêjim İsraîl çek û silah têde Durziyan. Bê şik û şüphe. Lê bi rêya hewayî naşîne. Yani pêdivî jî pêtune ye. İsraîl pir bi rehetî niha herema di navbera Şam, Swêda, Girê Golanê de li çûn û hatina Heteşî qedexe kiriye. Hêzên çekdarî yên Sûriyê nikarin biçin wan dera. İsraîl bê kontrol dikare ji Girê Golanê biçe heta herema Swêda. Kîjan çek û silah bixwaze dikare bibe wê derê. Kîjan baregehê eskerî bixwaze dikare hilweşîne. Niha temamê Sûriyê dibin kontrola İsraîlê de ye. Hat femkirin dewleta Tirkiye jî niha serî tewandî li Tirkiye civîn li ser civînan pêkitînin. Tehdît gef li Kurdan dixin. Dibêjin li Sûriyê bila Kurd nebin xwedî pergal hema bila İsraîl bibe hakimê her derê qet nexeme. Bila Kurd nebin xwedî pergal hema bila çete Daîş kî dibe bila bibe bila werin ser hukûm qet ne mesele ye. Ji bo dewleta Tirkiye ev e. Îja ji bo Kurdan çi ye? Kurd divê alelacele wext wan danekin wekî Alewiyan mesela wekî Alewiyan wekî Durziyan ew jî pergaleke federasyonê ya niha yani rêveberiya hey fermî bikin. Statû bi dest bixin bang li Netanyahû yekbî bikin. Binêrin doh Alewiyan bang li Netanyahû yekbî kiriye. Dibêjin werin konseya Netanyahû em çê bikin vê derê hûn bibin çavdêr. Netanyahû yekbî. Ê Kurda 14 sala rêveberiyekê xweser heye dibe acîlen ev bibe fermî dixada nav Netanyahû de bigêje statûyekî. Eger negêje statûyekî em wext wan da dikin dewleta Tirkiye wê qir ramebîne. Dike. Daişî binêrin derdê Daişî jî bi Kurdan tune ye. Derdê Heteşî jî bi Kurdan tune ye. Bu çend car em ji were dibêjin. Colanî dibêje pirsgirêka me bi Kurdan tune ye. Kîjan heqê Netewîyê Kurdan hebe qet ne mesele em nîqaş dikin. Ama dewleta Tirkiye nahêle. Hakan Fidan spî hetayî warê diçû Şamê hat ama êdî nikare here were. Êdî nikare here were. Hûn ê bibînin. Wisa nikare biçe û fotoğrafan bikişîne û nizamçı bikişîne. Hevan no. Nûçeyên deqeya dawî hene ez ji were pêşkêş dikim. Ez li peyamê we dinêrim. Niha nûçeya ku doh bi şev me ji were pêşkêş kir ew axaftina serokê Baroyê Amedê ew gelekî mühîm e hevan no. Yani dixwaze Kurdî bibe zimanê fermî zimanê perwerdeyî ye.
Numan kurtulmuş gotu bu tu daxwazekî ji civaka Kurd tune ye. Ji bo Kurdî bibe fermî. Tu daxwazekî xweseriyê tune ye li Kurdistanê. Lê niha em dibînin bersiva xwe girt. Serokê Baroyê Amedê dibêje em dixwazin Kurdî bibe zimanê fermî, em dixwazin Kurdî bibe zimanê perwerdeyî. Niha jê re piştgirî lazim e. Dibe acilen kampanyayekê îmze were dest pê kirin. Çi qas Kurd li her derê dünyayê hene vê kampanyayê îmze bikin û bişînin Meclisa Tirkiye. Bibêjin vaye em dixwazin. Hêjmara wan bila bibe 10 milyon, 20 milyon, çend milyon Kurd hene hemî îmze bikin. Ev mühim e hevanna. Ez dibêjim qey merû giranî bide ser meseleya Kurdî li Tirkiye bike fermî. Wextê ku tu zimanê Kurdî li Tirkiye bike fermî, pêşî li asîmîlasyonê tê girtin. Perwerdeyî bi Kurdî tê kirin. Wê demê tu problema me û dewleta Tirkiye jî heqeten wê demê bi dawî dibe. Êdî dibîne ser detaya. Bifikirin ku li Tirkiye Kurdî fermî ye, li dibistanê tu perwerdiyê dibînî, tu çi bîro, daireyên dewletê her derê tu Kurdî dikarî biaxivî. Wê demê çi dibe zarokê te êdî bi te re Kurdî diaxivin. Êdî derdê wanê ku sibê du sibe li Tirkiye bibin doktor, avukat tune ye. Êdî li herêma xwe dibin doktor, avukat. Ew doktor avukatê ku mühendisê ku Kurdî nizanibe li Bakurê Kurdistanê dibe nikare rehetî kar bibîne. Bana mühîmin. Binêrin li welatên Ewropayê wisa ye. Her herem bi zimanê xwe diaxife. Niha li Swîsrê sê ziman tê axeftin, herema Fransî, Fransî diaxife, herema Almanî, Almanî diaxife. Kes zorê li kesî nake. Kes nabêje ji bo baştir merû hevû difhem bike her kes bila Almanî biaxife. Na tiştekî wisa tune ye. Ev fikrekî bereda ye. Ne wisa ye. Bawer bikin li hin bajarên Swîsrê weke Bernê, weke Biêlê hin tax hene nîvî Almanî diaxivin, nîvî Fransî diaxivin. Ez behsa bajar jî nakim. Tax. Herem. Li wê derê dîsa mekteba Almanî heye, mekteba Fransî heye. Herkes li gorî şertê xwe perwerdeyî dibîne, bi zimanê xwe perwerdeyî dibîne. Tu bixwazî eger malbata te Alman be, çî taxa Alman, zarokê xwe tiştînî wê derê. Qet ne mesele. û sîstemekî wisa demokratîk heye ya min bixwe serî lê daye ji bo Kurdî gotin aştere kilît were mekteba Kurdî bide dest pê kirin. Niha ez Kurd demê Ewropayê fehm nakim. Kurd demê Ewropayê çima mektebê Kurdî venakin li Ewropayê. Çi qas bixwazî bütçe dide, pere dide, mekteb dide, alîkarî dide. Bes zarokê xwe bişîne. Bes mamosteyan perwerde bike. Yani pergala me ya siyasî ya li Ewropayê jî di nava kêmasiyên pir mezin de ye. Ya ne çapemenî, ne medya bi pêş dixin, ne pergala perwerdeyî pêş dixin, ne pêşî li asîmîlasyonê digirin, her tişt bûye Kurdî. Rojnama rojane bi Tirkiye, televizyon bi Tirkiye, perwerdeyî bi Tirkiye, civîn bi Tirkiye, merhaba bi Tirkiye. Merhaba arkadaşlar, son gelişmeleri sunacağız bi Tirkiye, YouTuberê wan her tişt Tirkiye. Ya meriv hakikaten canan dixwaze goy xwe bigire tiştekî godaneke. Yani çima ew qasa rezalet pêşketiye nizanim. Yani vê rewşî em heq nakin. Em vê heqaretê heq nakin weke civak. Yani acilen mantıqeke netewî bikeve nava milletê me. Zimanê me bibe serdest. Di odeyên Twitter'a da, di odeyên nizanim Telegram'a da dîkîjan ew ê nîqaşên êvara têne kirin. Hemî Kurdî bin. Wê demê gilû gazincê me çê nabin li heber dijminê me. Wê demê em nabin parsek li ber deriyê Enqerê. Em milletekî serbilindin. Gurûra me heye. Hevan mala wê ava Frank Funder her hebî gelek spas dikim. Muhîddin Şeker mala te jî ava her hebin. Hemû heval ji kerema xwe re acilen bibin, ne acil ya tiştekî acil tune bibin abone yani. Ne acil ama hêdî bibin abone. Xatirê we silav dem baş. Êvarê ez ê bername çêkim ama mîvanê min kî ye nizanim. Dibe ku sürpriz be, dibe ku kesekî din be, dibe ku hunermendek be ka ez binêrim. Bila ji we re jî sürpriz be. Êvarê saet 21 de em bi hev rane. Silav dem baş.